Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarên min î delal û hêja. Careke dî jî di bernama Şîrova Xewna de el hember we ma. Ez dibêjim bi xêr û xweşî bimênin, xewnê xweş ê we bin, xewa xweş ya we bî, şevê xweş jî ê we bî. Guhdarên hêja bernama me ya Qurçika Xewna îro heqê destar de ye. Destar. Yanî aşê bi desta. Wilo ê niha nizanim çi ya. Ema ha destar û ha aşê îro ferq nakî. Aş û destar. Mirov di xewnê de bibînî şîrova wê çi ya, delaletê ser çi dikê. Dîtina aş û destar di xewnê de delalet dikê ku piştî tengayê wê li wa bî ferahî. Piştî tengayê ferahî heye. Feqîr bin wê piştre dewlemend bin. Ê ku Bêkar bî, destar ya êştixew de bibînî wê zewicî. Belê. Ji xwediyê xênî re delaletî ser xizmetçî jî dikî. Eger Însan bîn di xew de ga genim li destar kir, ew ardê wê jî kê kira nan û bi hingiv re xwar, wê nabeyna wî û ehlê wî na xerab bî. Eger di xew de dît gawa wî genim dihêrît bi destêr û dikî hevîr, çi hevîrê genibî çi ê şiîr bî, wê îşê wî na rehet bî, wê îşê wî li hevdu rast bî. Wê rizqê wî jî ferih bî û nexweşiyê wî jî hebin, wê ji nexweşiya rehet bî. Wê hinekê got îşê wî na Zehmetî barê wî giran jî sivik bikin wê lê rast werin. Ê go bibînî gawa wî di nîvê bajêr da ya di nîvê camiyê da destara bibînî çiya wê welat nexweş bî. Wê welat nexweş bî. Nexasim ku bibînî di nîvê bajêr de ya di nîvê xanî de de destar bibînî ya jî ardê stirahî bibirî delaletî ser goyê nexweşî kik werî ser ehlê bajêr. Hineka gotiya Aşê avê ji zilama re delaletî ser govê li ser destê wî gelek tişt çêbin. Delaletî ser wê dikî. Aşê avê di xew de dîtina aşê avê şîrova wê ew e wê li ser destê wî gelek tişt çêbin. Êgobîn di xew de gewa wî aşê avê yanî destar digerîr. Genim lê dikî û dibî ard ew genim. Mana wê ev e, şîrova wê na bi qasî wê avê û wî wê ava ku destar aş digerênî û bi qasî wî awî jî kê wê feyde lê bibî. Carna jî kê ê ku bînî aş ya destar di xew de bibînî û li tê de genim nebî ew çiya wê ew însan gelkî teebî wê westî. Ê ku bibînî di xew de gewayê wî aş Bi dolaba digerî ew rizqekî xweşik e. Dolab yanî dolabê avê, motorê avê. Wilo avê diberine ser destar û destar dişixulî, aş dişixulî, ew delaletî ser risqekî xweş dikî. Ê ku bibînî di xew de aş ya destar di xew de bibînî bibînî ema nagerî. Ew çi ye? Ew însan wê bi rêkê diherî. Ê ku bibînî gewayê wî aş ya destar lo zîvirî ema bê av û bê dolab û bê motor e. Ê îro motoran a ji ber xwe ve dizîvirî ew çi ye? Ew jî delaletê ku ecelê wî nîzek bûya. Belê. Dîtina aşê desta yanî destar ê ku bi desta wilo dizîvirînin dîtina wê çi ya? Dîtina wê ev a ê ku wilo bibînî di însanê fasiq in bi hevdû re îş dikin. Ê ku bibînî gewa wî aş digerî Bi destê xwe digerênî û lo genim lê dikî. Fen yetekelu fî dînî we meîşetî ala yedîhî. Ew însan wê îşê xwe bi destê xwe çêbikî, wê îşê xwe yê dîn jî bi destê xwe çêbikî. We yenalu eyşen eyşen we rizqen wê gihî Jiyaneke xweş û rizqekî bi rehetî wê werî destê wî na. Hinek jê jî halo dibêjin, Werrahî tedulu ale umûru rediyetî, dîtina ê ji di xew de delaletî ser tiştê nexweş dikî. Ya jî kê emanet newî li cem xizmetçînî wî hene. Delaletî ser kîrîvantî mirovantiyê jî dikî. Belê. Ê ku bibînî gaway destê wî de destar heya wilo digerênî wilo li destar dixî wilo bilêxistin destar wilo ew dikî ew însan Wê kevî hepsê. Ê ku bibînî gewayê wî aşê wî ya destarê wî şikest. Destarê xwe, aşê xwe ya kevirê êş şikestî bibînî ew çi ya? Dibê eger ê ku vexewneke wilo bînî ya wê aş ya destar kevirê wî şikestî bî bibînî eger di hepsê de bî wê xelas bî. Eger siqintiyê wî hebin, qehrê wî hebin, fereca wê ew qehrê wî na biferkin. Eger xwe di zehmetîkê de bibênî, wê ji wê zehmetiyê xelas bibî. Belkî jî bi mirinê jî zehmetiyê dinyayê xelas dibî. Belê. Ê ku bibînî di xew de gewayê wî Ard ji êş tênî û xwarinê hazir dikî bi a bi ava li herik yanî bi ava herik aş dişixulî û genim lê dikî û ard tênî wî ardî dikî xwarin ew çi ye? Mana wê jî ev e jiyana wî na, aboriya wî na ji teref hineke dî ve ye. Wê aboriya wî na spehî bibî, wê xweş bibî. Belê. Ferana el-hecere rahîn keseret ê got bînî gewa wî kevirê destar ya ji kevirê ê şikest. Mate sahib rahî wê xwediyê aş bimrî. Ê go bibînî gewa wî kevirê êş ya kevirê destar wilo bûye ard ew çi ye ew wê tirsek lê peyde bibî. Ê go bînî di xew de Gewa wî aş dikerî ya jî destarkî dikerî ew çiya eger ew însan azib bî wê bizewicî. Zewicî bî. Wê kur û keç jê re çêbin. Ya jî kê wê xizmetçikî ji xwe re bigirî. Ya jî wê herî bi rêkê de, wê di wê rê de gelekî kar lê bibî. Wê herî seferekê, di wê seferê de wê fêdeke mezin lê bibî. Hinek jî halo dibêjin weqîla gotina înkîsar û rahî şikestina aş, kevirê êş, delaletkî ala fercî sahibîha minel humûmî ê ku wê xewnê bibînî siqintiyê wî hebin wê ji wa siqintiya ji wa qehra stresa wê xelas bî. Hineka gotiye na wela ew mirina wî naya. Ê ku bibînî gawa wî aşê wî ya destarê wî na ji zehferanê ya ew çi ya? Ew jî delaletî ser ku wê yanî kêfa wî xweş bibî û belkî jî kê bi nexweşiya zerikê jî bikevî. Aşê avê û ê hewayê însan di xew de bibînî çiya? Dîtina aşê avê û aşê hewayê Xulman û Sultanî ew ebeweyhî delaletî ser zarokê hukimdarê dewletê dikî ya jî kê dê û bavê wî delaletî ser wa dikî û delaletî ser piştî tengaya ferahiyê jî dikî a. Werahî ê got bînî di xew da gawa wî aş wilo aşê wî wilo mezin bûya, aşê wî wilo pehm bûya, naşixulî ew çiya Ew jî delalet kî yanî ew jî xewneke nexweş a. Wê xusûmet kevî nabeyna wî, pîreka wî û cariya wî na û zarokê wî na. Belê. Na wela hin jê dibê halo ya ê go aş spehî bibînî wê maîşeta wî xweş bî, rizqê wî ferê bibî. Belê. Û ê ku nexweşik bibînî, mezenî aşê wî nexweşik e, xerabûye, şikestiya, delalet dikî ku wê hizûra mala wî xerab bibî, wê duruma wî, rewşa wî wê nexweş bibî. Guhdarên hêja, bernama me ya xewna îro jî heta vê derê bi xêr û xweşî bimênin, bi xewnê xweş bimênin înşellah. Bi xatirê we.